Ev pir tişteke mezin e û kêmaseke şermizar e rûreşiya ji bo Barzanî. Wekî ev roke dê yê Tirkê ser axa Barzanî ba, bila birayê û yê Kurd li rexê wî ba. Bila dor wi ba, dê bo çi Tirkê li dor rexê tu bana. Ez te şermizar dikem, te rûreş dikem, te nalet dikem. Wellahî dê te bin pê ken dîsa Kurdê te derê xin. Wellahî haş xwe hebe. Wellahî dê te bin pê ken. Wellahî dîsa dayikêt Kurdistanê dê te derê xin. Mesûd Barzanî ez gel te me xwe hişyar bike. Tu li kî derê yî? Şaşka te ya sor kî derê ye? Tu şerm nakey? Ez ne jin û malê te me, ne namûs û kolê te me, ne bêçar û bêxwedî me, jin jiyan azadî me. Ji Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro nehê Tebaxê 2024 îne. Em bi bernameyekî nû aktuel a jin bi we re ne. Em ê di vê bernameyê de berê xwe bidin Dêrazorê hikûmeta Şemo û çeteyên Dîfa Elwetenê li Dêrazorê gundên Cidîde, Begere û Dehle yên dikevên Rojhilat komkujî kirin. Zarok jî di navê de 11 kes hatin kuştin. Êrîşa dawî nehê Tebaxê saet derdora Di du sihê şevê din li Rojhilatê Kantona Dêrazorê pêk hat. Derbarê vê bûyerê de wê berdevka YPG'ê Rûken Cemal beşdar bibe. Parlamenterên dem Partî Newroz Uysal Aslan, Gulcan Kaçmaz Sayîd, Parlamentera berê ya HDP'ê Ayşe Acar Başaran û Têja navbera 25 û 31 Tîrmehê çûn serdana Başûrê Kurdistanê û ji bo jin li dijî dagirkerê tifaqa xwe çêkin Xebat kirin wê parlamenter Gulcan Kaçmaz bibe mêvana me. Li ser biryara dewleta Tirk Iraqê sê partî girtin ku yek ji wan Partiya Azadî û Demokrasî ya Êzidiyan PADÊ ye. Wê rojnamevan Medya Hewar bibe mêvana me û vê biryarê binirxîne. Di heman demê de Pêngava Panzê Tebaxê ku weke cejna vejînê ji bo gelê Kurd û jinan tê binavkirin, dikeve 40 saliya xwe rojnamevan Dîlara Nûrhak ji Herêmên Parastina Medya bersiv da pirsên me û encamên Panzê Tebaxê û têkoşîna jinên gerîla nirxand. Belê helbet em hewl bidin ku berê xwe bidin Dêrazorê. Me got ku îro saet derdora di du sihê ber bi berdestê sibê ango şevê din nîvê şevê de li rojhilatê kantona Dêrazorê komkujiyekê pêk hat. Lê belê ev çend roj in bi taybetî hikûmeta Şamê û çeteyên Dîfa El Wetenî bi taybetî êrîşî herêma Dêrazorê dikin. Li vir de helbet şervanên Qesedê ketin nava tevgerê demildest bersivê didin. Ji bo ku komkujî pêk neyê jî du gelek alan de tedbîrê xwe girtibûn lê belê Ji ber êrîş û bombardiman gelekî dijwar e. Tê gotin ku zarok jî di navê de 11 sivîl jiyana xwe ji dest dane û 5 jî birîndar bûne. Bi taybetî jî komkujî li gundên Cidîde, Begare û Dehlê ku dikeve Rojhilatê Dêrazorê pêk hatiye. Derbarê vê de Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê jî derbarê têkildarî topbarana dawî daxuyanî da. Navên kesên ku jiyana xwe ji dest dane û birîndar bûne jî di gelek aliyên de hatin parvekirin yek bi yek. Me hewl bidin ku berê xwe bidin herêmê derbarê rewşê de agahiyên berfireh bi taybetî ji rojnamevanan bigirin. Li wir rojnamevan kêlî bi kêlî di nava tevgerê de ne ji bo ku agahiyan ji bi raya giştî re parve bikin. Kar û xebatên xwe didomînin. Belê hevalê min bêjî rojnamevan Rûken Cemal amade Rûken dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş weşan xweş. Helbet wekî rojnamevan hûn bi rojan in li wê derê li herêmê bi taybetî li Dêrazorê rewşê dişopînin. Em hinekî dixwazin agahî ji te bigirin. Gelo li Rojhilatê Dêrazorê rewş çi ye? Tê gotin ku komkujiyekê mezin pêk hatiye. Zarok jî di navê de 11 kes hatine kuştin û 5 jî birîndar in. Em ji te agahî yanî agahiyek li gel te tu me re parve bikî wê baş bê. Rewş niha li herêmê çi ye? Çima ev di demekî wiha dev êrîş pêk tên? Tu çawa dinirxînî? Berê wekî we jî anî ziman ji xwe êrîşên li ser gundewarên Rojhilatê Dêrazorê ji heftê mehê dest pê kiriye û heta niha jî hema bêje her çendî perçe perçeyî be lê bi awayekî dijwar dewam dike. Esas planekî berfireh bû ku rejîma Sûrî bi xwe yekser bi çeteyê xwe yê Dîfa El Wetanî re li gundewarê Rojhilatê Dêrazorê dane destpêkirin. Tu hûn zanin bi fermana Husam Loqa ku yek ji berpirsên îstixbarata Sûriyeyê ye ku hatibû ser sînorê Çemê Firatê li wir bi taybetî ji bo ku çawa li gundewarên Rojhilat Rojhilatê Dêrazorê êrîş bikin û wek we jî gotî ku di encamê de komkujiyên mezin jî çêbû yekser bi xwe fermana vê daye, emir daye û ev sê roj in bi rastî topbaranên ku pir dijwar li ser van gundan li gundên wekî Dehla, wekî Şihêl, wekî Tayanê, wekî Ebû Hemam heta herî dawî jî hûn zanin Cudêr Egêdat jî ku ev jî hemû gundewarên ê Rojhilatê Dêrazorê ne şevê dîn bi awayekî dijwar hatin topbarankirin. Bi rastî Sala çûyî jî hema bêje di heman mehê de jî bû ev êrîşên ku li ser Dêrazor çêbû sala çûyî eynî bi vî şeklî îşte bi qaşo bi navê Cêş el Eşar artêşa eşîran êrîş kirin wekî ku qaşo şêniyên ê gundewarê Rojhilatê Dêrazor bi xwe ne li hember Qesebê rabûne lê ya esas dîsa planekî berfireh ê rejîma Sûriyê bû li pişt wê bêguman hêzên herêmî û navnetewî jî hebûn û vaye îro carekî din bi rasthatina Ku salek li ser e borî carekî din bi demekî wisa de hûn zanin hele taybet di vê pêvajoyê de êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser herêma me ranewestiyane. Her wiha bi taybet di vê salê de çalakî û êrîşên şaneyên razayî ê DAIŞ'ê bi hema bêje bi awayekî rojane li Qamişlo, li Reqa, li Dêra Zorê, li Şedadê, li Hesekê pêk tên. Bêguman eger ev hewl dan, ev êrîş ê şaneyên razê yê DAIŞ'ê jî ku nekarîn bigihîjin encama ku dixwestin, ev bêguman di encama hişyarî û baldariya hêzên Qesedê ne, hêzên ewlekariya hundirîn a asayîşê ye. Lê bi rastî di nava rewşekî wisa de ku hûn zanin di vê pêvajoyê de hem êrîşên dijwarê dewleta Tirk hene û di heman kêliyê de êrîşê Hêzên rejîma ê Şamê bi xwe li ser Rojhilatê Dêrazorê nîşan dide ku bi rastî jî bi awayekî veşartî bi dewleta Tirk a dagirker re di nava tifaqekî de ne û ev bê guman ji van êrîşan ne xurt e û li ser vê bingehê bi taybetî dikarim wekî agahiyên dawî bidim yanî êrîşek bi vî rengî esas planekî berfireh bû ango eger li Dêrazorê Biçûna encamê wek agahî ku me girtiye wê berê xwe dabana Reqayê, berê xwe dabana Minbic, Tabqa, heta Hesekê, Şedadê. Ango metirsiyekî bi vî rengî, planekî bi vî rengî mezin heye bi rastî. Lê wek me got di encama hem helwesta gel û hûn dizanin doh gelekî Sirûsipî û Şêxeşîrên ê Rojhilatê gundên Rojhilatê Dêrazorê bi taybetî û giştî berteka gelê herêmê li hemberî van êrîşan dijwar e. Lê bi vî rengî û di encama berxwedaniya hêzên QSD, şervanên YPG û hêzên Asayîşê de ev êrîş, ev planê wan carekî din hate têkbirin. Bi taybetî ji bo şevê dî dikarim bêjim bi rastî jî bi taybet li gundê Dehla komkujiyeke pir mezin pêk hat. Di encamê de wek wê jî got, bêguman topbaran li ser giştî gundewaran dewam dikir, li ser gundê Cibêd Begara jî êrîş dijwar bû. Lê esas Komkujiya mezin li gundê Dehla çêbû. Li wê derê di encama topbarana dijwar de 11 şehîd ji welatiyên ê gundê Dehlayê çêbûn. Dîsa hejmarekî mezin birîndar hene. Birîndar bêguman niha di nexweşxaneyên ê ku eleqedar de têne tedawîkirin. Bi rastî ev nîşaneya vî ye yanî ji ber ku dema xwestin li ser rûyê erdê bejayî êrîş bikin ev êrîşî wan hate têkbirin. Vê carê bi awayekî pir dijwar, topbaranekî pir dijwar raste rast Hemû gundewarên ser xeta Çemê Firatê ê Rojhilatê Dêrazorê hatin topbarankirin, yekser welatî hatin topbarankirin û bi rastî mixabin ku di encamê de komkujiyekî wisa xedar dijwar çêbû. Bi vê wesîlê dikarim vê bêjim, îro gelê Dêrazorê pir bi hêrs e. Îro helwesta Şêx Eşîr û Rûspiyên ê herêmê dîsa helwesta jinan, helwesta dayikan û zanin hejmarekî giran ê şehîd û şehîd û birîndaran jin û zarok in. Helwestê wan gelekî tund e, hêrsa wan gelekî mezin e. Ji xwe di van saetan de, di van kêliyan de. Li navçeya Buseyra bi xwe meşekî girseyî ji aliyê gelê Dêrazorê ve niha tê birêxistinkirin. Li saet yekê gereke ev meş dest pê bike. Ango niha di van kêliyan de hatiye destpêkirin. Yanî gel di vî warî de zelal e. Gel dizane ku yê êrîş dikin bêguman armanca wan tevlîhevî di nava herêmê de derxistine. Armanca wan bi awayekî pir alî çi ji aliyê dewleta Tirk a dagirker çi wek me got êrîşên êşaneyên razayê DAIŞ'ê û di heman wextê de Êrîşkirina ya hêzên rejîma Şamê û çeteyên wê yê Dîfaa El Wetenî esas nîşaneyê ku carekî din aramiya di herêmê de heyî dixwazin xirab bikin û vê mixabin wekî ku bi hicet û gerekçeya qaşo hêza Qesedê hêzekî biyanî ye û hêzekî jî derve de hatî ew jî hatine qaşo gel ji vê nerazî ye ew jî hatine gel biparêzin lê ya rastî hemû êrîşê wan û ev komkujiyên ku herî dawî pêk hat şevî dî nîşaneyê ku ev êrîş ya jî Ev plana ku ew dikirin bi tawayî eleqedara xwe bi gel re nîne, bi tawayî gel ne xema wan de ye û heta dawî êrîşê dagirkeriyê ye, êrîşê xirakirina aramiya herêmê ye û gelê herêmê, şervanên Qesedê, şervanên YPG'ê di zanebûna vê de ne û bi vê zanebûnê îro hemû bi hevdu re mil bi mil bi yek helwestê li hemberî van êrîşan radiwestin. Belê. Rûken Cemal zor spas dikim ji bo hem agahî hem nirxandinê te dibêjim dem baş qwet be ji we re serkeftinê dixwazim. Abi gelek spas ji xwe re. Belê Rûken Cemal berdevka ragihandina YPG tevlî weşana me bû got nirxandinê girîng kir. Di nirxandinê xwe de anî ser ziman ku rejîmê digot ger encam bigirê Dê berê xwe daba Tebqa, Reqa û Minbicê. Ev jî agahiyekî girîng bû bi me re parve kir. Niha di nûçeya di dûrê de jî em berdewam bikin. Belê pêngava Panzdeh Tebaxê ku weke cejna vejînê, cejna vejîna gelê Kurd û jinan tê pênasekirin dikeve 40 saliya xwe. Rojnamevan Dîlara Nûrhak ji Herêmên Parastinamedê çavdêrên xwe anî ziman, pêngava Panzdeh Tebaxê nirxand. Dîlara Nûrhak dibêje rihê Panzdeh Tebaxê îro li Herêmên Parastinamedya Di tunelên şer de zindiye, panzdeh tebaxê hafizeya gelê Kurd de û bûye êdî bûye ebedî. Di serî de gerek em vêna bibêjin ku Rêber Apo pêngava 15 Tebaxê li ser esasê tolgirtina berxwedaniya qehremanên 14 Tîrmehê da destpêkirin. Yanî dema ku dewleta Tirk di şexsê hevalên di zindanê de dixwaze îradeya gelekî azad, tekoşîna dirêka biratiya gelê Kurd û Tirk de ji holê rabike, ji xwe bi şehadeta hevalan re jî her wiha bi avêtina pêngava 15 Tebaxê re yanî ev hewldan vala derdikevin û vejîneke nû ji bo gelê Kurd çêdibe û hêjayê gotinê ku Rêber Apo beriya wêna gelekî hewl da ku bi rastî bi rêbazên siyasî û bi diyalogê ve Pirsgirêka Kurd bi dewleta Tirk re nîqaş bike û çareseriyeke demokratîk ku ji bo her du gelan, gelê Kurd û gelê Tirk jî guncav derîne holê. Yanî lê weke ku roja îro jî dewleta Tirk her tercîha qetl û qirkirina gelê Kurd tercîh dike, wê demê jî li ser heman kokên xwe yê faşîzane û şovînîst tevgeriya. Lewre yanî mirov dikare bibêje ku êdî ji derveyî zimanê çekê, dewleta Tirk bi zimanekî din hebûna gelê Kurd û tekoşîna wan fêm nedikir. Li ser vî esasî jî mirov dikare bibêje ku pêngava 15 Tebaxê ne weke tu pêngavî ye rastî. Pêngaveke tolgirtinê ye, pêngaveke pir pir giring û dîrokî ye ji bo gelê Kurd. Di kêliyên ku tê de ji her alî ve êrîşên nijadperestiyê xwe li ser vî gelî ferz dikir û hebûna wan a netewî ketibû nava xeteriyekê de, dengê vê guleyê bû nefeseke azad ji bo vî gelî ku rojane rojane di bin êrîşên dagirkeriyê de dihate fetisandin. Yanî 15 Tebaxê bi bandoriya xwe hem bû derçûneke nû ji gerîlatiya Kurdistanê re, yanî ev xala herî girîng e, ji aliyekî din ve jî bû rûpela hêviyeke nû ji bo tevahiya gelê Kurd. Yanî êdî hêzeke ku bi çek û rexte li serê çiyayê Kurdistanê heye, wan ji zilma artêşa Tirk a barbar diparêze, hesabê zordestiya ku li ser wan dike dipirse. Ev jî hêviyeke pir mezin, coşekê, heyecanekê, jixwebaweriyekê di gelê Kurd de ava dike. A din heval û ya esas jî pêngava 15 Tebaxê ji bo jina Kurd jî bû eyneyeke ku tê de hêza xwe dît û parastina xwe ya cewherî piştî tepisîna salên dirêj careke din bi dest xist. Tevlîbûna hevalên jin a ji pêngava. 15 Tebaxê re her çiqasî bi hejmareke kêm be jî lê dibe semboleke mezin ku pkk û û ramanên Apoyî bi her awayî di sazîkirina xwe de cihekî pir pir giring dide jin û hebûna wê jî di nava refên tekoşînê de ji bo xwe esas digire. Yanî ev nîşan da. Ji ber em dizanin yanî di kongreya avakirinê de jî heval Sara heye, heval Sara Sakîne Cansiz cihê xwe digire. Di destpêkirina çalakgeriya leşkerî de jî dîsa hevalên jin cihê xwe digirin. Yanî bêguman ev bandoriya bandoriyek yanî li ser qetandina kirasê koletî a ku bi Zora sîstemê li ser jinê hatibû kirin çêdike. Hevalên jin ên pêşengên gerîla mîna heval Ezîme, heval Besê Anûş, heval Mihrîban Saran, dîsa Sultan Yavuz, heval Heva, Hanim Yavarkaya yanî ev heval di gavên herî destpêkê yên gerîlatiya çiyê de di tekoşîna çekdarî de cihê xwe bi awayekî stratejîk girtin. Rolên bi bandor lîstin. Yanî ev jî hem li ser giştî gelê Kurd Li hem jî li ser zêhniyeta zilamê Kurd guhertinên gelekî mezin çêkirin. Gelek ji van hevalan mîna heval Rehîma Qehreman em dikarin bibêjin bi sekna xwe bandorî li ser dijmin bi xwe jî çêkir. Yanî bi tekoşîna van hevalan a li hemberî zehmetiya mercên wê demê yanî bû hîmê bingeh avêtina tevgera azadiya jin a îro. Em dikarin vê bi rehetî bibêjin. Yanî dema ku tê gotin 15 Tebaxê guleyeke li hemberî zêhniyeta serdest, Ê tola jinê ya bi vê zihniyetê re deh qatê ya zilam e. Hesabê ku pê re bike hîn mezintir e. Eger kurd carekê ji jiyanê hatibin dûrxistin, jina kurd deh caran hatiye dûrxistin. Lewre yanî wê di vê derçûnê de jî a herî şênber mohra xwe li eniya vê pêngavê de bana, bêguman wê jina kurd bana û kî wisa jî bû di rastiyê de jina kurd bû a ku bû xwediya vê mohra şênber. Bi vê pêngavê re tevahiya gelê Kurd û bi taybetî jî jin bi çalakgeriya xwe re vegotina hebûna nasnameya xwe kirin. Yanî beriya wê heval, rûmet, çand û çi tiştê girêdayî neteweya Kurd ji holê dihate rakirin. Faşîzmê dixwest an bi fîzîkî hemûyan qir bike, kî bi hezaran ji gelê Kurd bi zarok û jinên wê ve Di êrîşên xwe de qetil kirin jî, bi sedan gund şewitandin vala kirin. Yên filitî jî di warê ruh û fikir de hewl dan qir bikin. Ê ev pêngava pazdehê tebaxê guhertina ku bi xwe re çêkir, hisiyata jiyana bi rûmet careke din bilind kir. Careke din xwe bi çand, adet, irf, ax û welatê xwe re girêdan çêkir. Pazdehê tebaxê berxwedaniya ku di zindana Amedê de canvejîn bûbû, mezintir û geştir kir yanî heval. Mirov dikare bibêje ev berxwedanî kire parçeyeke ji terzê jiyana Kurdistanê. Yanî lewra ev rih bûye rastiyeke ebedî di hafîzeya gelê Kurd de û êdî hêzeke ku bikaribe vê rastiyê biguherîne tune ye. Mirov dikare vêna bi pişterastî bibêje. Gelê Kurd êdî ji bo nasnameya xwe bi hêzeke rêxistinkirî li hemberî faşîzmê disekinin û doza mafê xwe dikin. Zanista xweparastinê hatiye bidestxistin. Him tevahî ji bo tevahî gelê Kurdistanê ev derbasdar e û bi taybetî bi taybetî jî ji bo jinê em vêna dikarin bibêjin. Yanî mesela ne di teqandina wê fîşeke destpêkê de ye em em vê dubare bibêjin. Mesela di hest, dil û ruhê ku dihêle ev fîşek bi vî awayî serkeftî biteqe, bi vî awayî îsabet bibe. Yanî di dil û giyanê de bi rastî şorişeke pir mezin çêdibe. Piştî perçiqandina bi salan careke din kokê berxwedanî û tekoşeriya Kurd şîn dibe. Bi vî awayî mirov dikare şîrove bike. Roja îro jî heman rehe yanî ya ku dihêle hevalên jin, gerîlayên YJSTARê di çeperên herî pêş de li hemberî her cureyê êrîşên dagirkeriyê bisekinin. Heman rehe ya ku hiştiye îro YJSTAR bi asta şer û performansa xwe yanî bibe mînaka hêzê ji bo tevahiya jinên cîhanî. YJSTAR hêza xwe ji vê rehî digire. Ji baweriya xwe ya bi hêza xwe a xweser digire, ji ramanên azad ên Rêber Apo digire. Yanî armanca ku li ser hîmê wê pêngava 15 Tebaxê hatiye avêtin, îro hêzên gerîla di pêşengtiya Yejastarê de bi biryardariyeke mezin diparêzin vê armancê û tekoşîna serxistina wê bi awayekî herî bihêz, herî dijwar didin bi rastî. Îro jî ji qadên Bakurê Kurdistanê heya Başûr qad bi qad gêrlayên Yejastarê bi rihekî fedayî ji bo azadiya gelê Kurdistanê û jinên cîhanê canê xwe feda dikin yanî. Da ku ev mîrasê tekoşîna jin a bilind neyê zeîfketin, teslîmiyeta ji serdestiyê re bi ti awayî napijirînin, xeta Egîdî, xeta Bêrîtanî ji bo xwe esas digirin. Yanî ez pir pir bi paş de neçim heval mînaka Fermandar Bêrîtan Nûrhaq heye. Di meha Hezîrana îsal de ev çêbû, gihişte şehadetê ev fermandara mezin, da ku nekeve destê artêşa Tirk bi bombeya xwe. xwe xwe şehîd dixe û xwegihandina têlê pora jineke Kurd a azad ji bo metîngeran dike xewnek û bi dehan bi dehan mînakên fedayîtiya mezin ê weke heval Bêrîtan Nûrheq li serî va çiyayan têne jiyankirin. Dîsa mînaka çalakiya dîrokî a Şehîd Sara Şehîd Rûken ez dikarim bibêjim. Yanî di wê çalakiyê de jî hêza aqilê jin a tektîsyen, bi hêza bawerî û girêdana bi azadiyê re xwegihandina hedefekî wiha ku ewlehiya pergala dagirker hemû bê bandor kir çêbû yanî. Dîsa li qadên çiyê di nava her çalakiyê de di pêş de hevalên jin hene. Di operasyonên şoreşgerî de hevalên jin heye, hêza jin heye di pêş de. Di hemû aşameyên wê de xwedî kedekê ye yanî. Di keşifkirinê de, di pêşniyarkirinê de, di fikirdayînê de, di biryardayînê de, dîsa di mekanîzmaya pêkanînê de yanî rola jin di van çalakiyan de, di vî şerî de bi awayekî herî çalak û aktîf tê lîstin. Yanî pêşengiya ku îro hêzên gêrlayê jin dike bi rastî vê nadibêje ji giştî cîhanê re. Jin dikare li hemberî artêşên herî mezintirîn ku ji xwe re dibêjin em yê herî pêşketîne di cîhanê de şer bike û bi ser bixe vî şerî. Di her cureyê çek û taktîkên şer de xwe pêş dixe, xwedî serweriyeke di hunera şer de ye. Bi gotineke din yanî mirov dikare bibêje ku YJStar bi tevlîbûna xwe ya ji vî şerî re, Çarenûsa mîrasê şerê ku niha tê kirin bi rol û misyona xwe ve diyar dike yanî. Bêguman ev ast dibe yek ji destkeftiyên herî mezin yên pêngava 15 Tebaxê. Yanî îro gêrlayên modernîteya demokratîk di pêşengtiya jin de asta şerê xwe bi asta rêxistinbûyîna xwe darbeyên ku ti carî rehet nebe li dagirkeriyê xistine. Yanî dewleta Tirk û piştgirên wê jî bi rastî vê hêzê pir baş fêm kirine û pir baş jî dizanin ku ew li hemberî îradeya gerîla bi bin ketine, li hemberî îradeya jina Kurd a şerker bi bin ketine, bi bin ketine yanî. Rêber Apo di dahurandinê xwe de jî vêya beriya salan gotibû heval. Artêşa Tirk vêna pir baş dîtiye lê ditirse. Ditirse gavên ji aliyê diyalogê de bavêje, ditirse va dîtinê xwe îtîraf bike, Înkar dike yanî. Lê asta jiyana gelê Tirkiyê niha li ber çavan hemûyî vê rastiyê radixe. Hikûmeta AKP-MHP hatiye çi asta îflasê ev li ber çavê her kesî ye. Her kes dikare vêna analîz bike yanî. Hucreyên pir pir pêşketî û zekayeke pir pir pêşketî naxwaze ku mirov vana bibîne yanî. Dîsa şêwazê êrîşkirinê wan ên li ser sivîl û ciwanan Yanî mîna salên notî dîsa bi bihaneya stran û govendên kurdî têne gerandin êrîşên ku dibine li ser ciwanên kurd li bakurê Kurdistanê yanî di va demên dawiyê de ev hemû asta neçarê û zeîfetiya artêşa tirk dewleta tirk didine nîşandan bi rastî. Tevgera azadiyê bi tekoşîna xwe çiqasî bi hêz bûye di dilê dewleta tirk de tirsa xilasbûyînê çiqasî ava kiriye ev hemû nîşaneyê vêna ne heval. Yanî di qada şer de. Darbeyên ku artêşa Tirk ji gerîlayên modernîteya demokratîk dixwe, her roj ji ya beriya wê wê hîn bêhtir lawaz dike. Mirov dikare vê bi şênberî bibêje. Yanî ji çavdêriyê xwe em bi pişterastî dikarin vana ragihînin. Hêviya wê a tenê û ya herî mezin ku di teknîk û teknolojiya di destê xwe de didît. Yanî em dibînin îro gerîla bi terzê jiyana xwe, şerê xwe vê teknîkê û bi rêbaz û taktîkên cuda cuda ve vala derdixîne. Bi heman çekê Îro gerîla li dagirkeriyê dixe. Yanî em dibînin niha çalakgeriya xwe hêzên gerîla bi awayekî herî bandor derbasî qadên asîmanan jî kiriye. Îdî ji bejahî û hewayî ve li artêşa Tirk dixe, derbeyên giran lê dixe. Herî dawî şevê din na şeva beriya wê ji xwe navenda ragihandina HPG'ê jî ev parve kir. Çalakiya ku hêzên gerîla li qada Girê Bihar li ser yekîneya artêşa Tirk pêk anîn van van gotinan pişterast dike yanî heval. Niha ez vêna bibêjim weke mînak. Li seranserî giştî qadên çiyayê Başûrê Kurdistanê bê îstisna, bê îstisna heval, balafirên keşfê ên çavdêriya yan ê artêşa Tirk 24 saetan bi dehan bi dehan balafir digerin. Yanî qaşo ew serweriyê çêdikin bi vî rêbazî, tevgerê lawaz dikin. Lê weke ku di vê çalakiya li Girê Bihar de jî hate lidarxistin, gerîla rojane rojane di bin vê teknîkê de bi rêbazên xwe yê afirîner Her cure çalakî dike. Yanî mesela di vê çalakiyê de jî di serî de bi taktîka kemînê hêzên gerîla giştî yekîneyê îmha dikin. Di pey re jî dema esker kom dibin da ku miriyê xwe kom bikin yanî da ku miriyê xwe rabikin vê carê hêzên hewayî dikevine dewrî û herikîna çalakiyê bi taktîkeke cuda tê dewamkirin. Yanî bi rastî heval bi hunerî, bi ziravî şerekî bêhempa tê meşandin. Vî şerî jî bi qasî ku artêşa Tirk lawaz kiriye, fetisandiye, ew qasî jî hêviya serkeftinê û azadiya Kurdistanê nêz kiriye. Mirov dikare vêna bibêje. Ji ber ev şer bi mîrasê rihê pazdeh Tebaxê tê kirin, mirov dikare bibêje ku pazdeh Tebaxê pêşeroj û paşeroja gelê Kurd e. Rihê avakirina şorişa azadiya jin û Kurdistanê ye. Yanî bi rastî di dawiyê de ez dikarim vêna bibêjim, pazdeh Tebaxê dema derket, dema hate avêtin, li dijî zilmê fîşekek bû. Li fîşekeke bi fîşekeke li dijî zilmê hate destpêkirin, hate teqandin. Niha jî şopdarên heval Egîd, hevalên jin ên pêşeng ê di wê çalakiyê de cihê xwe girtin. Bi heman rihî, bi heman armancê şerê xwe û çalakiyê xwe bi pêşketineke taktîkî û teknîkî dewam dikin û wî rihî di serkeftina şerê xwe de mezintir dikin. Ji her demî zêdetir jî qezenckirina wê diteyîsî neçavê dost û dijminan. Ji çavdêriyê xwe yê li qadê ê li ser şerê gerîla, li ser rêbazên wana, li ser jiyana wana mirov dikare vana bi awayekî şênberî parve bike, ragihîne û bibêje jî rastî. Yanî bi gelemperî girêdayî van xalan mirov dikare bi vî awayî binirxîne. Belê, em hewl bidin ku berê xwe bidin Şingalê derbarê girtina padê de rojnamevan medya wê tevlî weşana me bibe. Lê heta ku amade dibin berê xwe bidin Kar û xebatên têja li Bakurê Kurdistanê Sema Koç dibêje armanca kampanyaya me rêxistinkirina jina ye. Meclisa Jinan a dem Partî bîstê Tîrmehê dest bi kampanyayê Em di jiyana azad wekhev de israr dikin, xwe bi rêxistin dikin dabûn destpêkirin. Jinan li gelek bajaran dest bi xebatê kirin û xwe bi rêxistin dikin. Endama Meclisa Jinan a dem Partî Sema Koç derbarê pêngavê de axivî. û vê nirxandinê kir. Tirkiye li Tirkiyê zemîna welatekî demokratîk nemaye ango Tirkiye zemîna welatekî demokratîk winda kiriye. Lazim e Kurdên li Tirkiyê dijîn û hêzên demokratîk rêxistibûn û azadî xurtir bikin. Desthilata akp û MHP ziman, çand, govend û hebûna Kurdan dike hedef. Mimkun nîne em li hemberî vê bêdeng bin. Em plan dikin derbarê polîtîkaya zayendperest de konferansê li dar bixin. Em dizanin di vî warî de em kêm dimînin. Ji bilî konferansê plana me ew e ji taxan heta komînan em xwe bi rêxistin bikin, bi konferansên bajaran jî bigihên hev û aliyên kêm temam bikin, turên hevgirtinê çêkin, rêbazên têkoşîna li hemberî şerê taybet jî nîqaş bikin. Derbarê kuştina jinan de jî Sema Koç vê nirxandinê kir. Hema bêje her roj bi kêmanî sê jin têne kuştin. Her carê êrîşî destketên jinan tê kirin. Kujer bi qanûnan têne parastin, kuştin rewa tê dîtin. Heta jin azad nebe, civak azad nabe, bi rêxistinkirin û azadkirina xwe em ê civakê jî azad bikin. Em jinên Kurd em çiqas xwe birêxistin bikin em ê ewqasî bigihîn dengê hev. Polîtîkên şerê taybet ên li Kurdistanê zêde bûne û êdî bi zelalî têne dîtin. Em ê ji raya giştî re zêdetir behsa van polîtîkan bikin, têkoşînekê xurt bidin û li dibistanên partiya xwe jî dest bi perwerdê bikin, behsa paradîgma xwe bikin, li hemberî van polîtîkan ti kolan û taxan nehêlin. Di şeş mehan de bikin ku rêxistibûna jinê xurttir bibe. Em dixwazin xwe bigihînin her jinê, bibin deng û qêrîna wan. Bilin berê xwe bidin Şingalê. Rojnamevan Medya Hawar li amade ye. Em ê li ser girtina padê nêrîna wê bigirin. Medya dem baş tu bi xêr hatî weşana me. Dem baş were ji hemû guhdarên Zor spas dikim. Zor spas dikim. Belê me hinekî behsa girtina padê kir li belez dixwazim tu ji herêmê ji me re hinekî di vî alî de hem nirxandinê bikin hem jî çavdêriyê te em dixwazim bigirin. Girtina sê partiyan ku yek ji wan a padê ye bi taybetî ango Partiya Azadî û Demokrasiya Êzidiyan di salvegera qirkirina sisê tebaxê qirkirina Şingalê û Êzdiyan de pêk hat. Bi taybetî ev tê çi watê di demekî wiha de biryara girtina padê tu çawa dinirxînî em dixwazin hinekî di vî derbarê de nêrîna te bigirin. Belê rast e bi rahatina fermanê re ya dehemîn re Partiya Şengalê ya Hêza Şengalê Îradeya Şengalê xwestin bigirin yanî biryara girtina wîna ji aliyê Îraq ve hate dayîn. Bêguman ev biryar ne tenê ji aliyê Îraq ve hatiye dayîn. Îraq daye ama destê PDK'ê helwesta Tirkiye hemiya jî di nav de heye. Ev e zelal e û civaka Êzidî jî vê dibêje. Dibêje. Iraq biryar daye ku bê girtin lê eva lîstokekê Tirkiyê ye 100% û mijareke ku nîqaş ser bê kirin nîne. Di heman demê de weke ku me dît salvegera dehemîn ya fermanê him di Şengalê de ser asta Iraq de pir bi hêz bû. Yanî bi rengekî cudatir bû ji salên derbasbûyî û salê hat pêşwazîkirin. Di vê salê de hêza civaka Êzidî taybet jina Êzidî ji kursalên berê pir cuda bû, pir berbiçav bû. Jina Êzidî, civaka Êzidî îsal sala dehemîn ya fermanê de aslinde asta Şengalê ji asta Iraqê derketin. Bûn dengekî cîhanî, bûn nimûneyên cîhanî. Civaka Êzidî di Şengalê de bi padê, bi tajê xwe bi rêxistin dikin bi fikir û felsefeya Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan. Ê Şengal di demekî wisa de ku nimûne ye ku hemû cîhan berê xwe dayê wê guhdar dike, jenosîda ku hatiye serê civaka Êzidî qebûl dike yan jî bi nav dike. Ê demekê wisa de Iraq biryara girtina padê da. Ê tabî kî beriya ku padê bigirin çi gotin, biryara me pkk din di lîsteyê qedexekirî de ye. Piştî hina jinên Êzidî tajê li Bexdayê konferansekî mezin bi boneya serhatina fermanê li dar xistin ku bi dehan jin ji netewên cuda cuda beşdarî wê konferansê bûn û rastî konferansekî aslinde gelekî bi hêz bû. Piştî hina çi gotin hema civaka me Êzidî ji Bexdayê gihîşte Şengalê rabûn ku qaşo qedexe ne. Çawa li Iraqê konferansek wisa tê çêkirin, eva ne girêdayî aliyên siyasî yê qedexe ne, girêdayî ehzabên terorî ne û tiştê wisa gotin. Piştî du rojan biryarekî çi dan padê bê girtin. Tabî kî girtina padê ji aliyê civaka Êzidî ve hîç nehat qebûlkirin. Helwestê civaka Êzidî pir tund û pir hişk e li hemberî vê ne. Ne civaka Êzidî vê dibêje, dibêje Ev fermana spî ye aslinde tol tola şikandina DAIŞ'ê rakin. DAIŞ di sala 2014 de negihîşt encamekê, xwestin ferman bînin serê me. Lê fermana ku hat di vê sedsalê de fikrekî azad hebû kî fikrê Seroka xwe bû, civaka Êzidî xelas kir, ji fermanê xilas kir. Ê di serdemekî wisa de ferman hat serê vê civakê, civak qir nebû bi giştî. Ê ev neqirkirina civaka Êzidî zora him Tirkiye, him Iraq, him PDK û hemû dewletên ku destê wan a di fermanê de hebû çû. Ê di sala dehemîn de jî bê guman wê Iraq bêdeng nemîne. Yanî ji bo ku tolê rake çawa DAIŞ di Şengal de şikest, çawa Civaka Êzidî qir nebû bi şêwazên cuda cuda mînak civak vê pênasê dike dibêje ev e şerê spî ye, fermana spî ye tê bi ser me de. Dixwazin bi riya va plana, bi riya girtina padê bi hincetê cuda cuda hêdî hêdî dîsa PDK'ê dîsa Iraqê vegerîn Şengalê. Lê Şengal ne kevirê wê ne miletê hîç tiştekê ne ne qedefê ne mala Berzanî ne Iraqê qebûl dike yanî evaya bila di xeyalê wana re jî derbas nebe ku dîsa Şengal bibe Şengalê berê. Îro civakekî birêxistinkirî ye. Hêza xwe bi xwe heye. Xwe xwe bi rê ve dibe. Ê wê rê nede ku dîsa lîstok û derewên berê bi ser Şengalê de bimeşin. Medya zêde wextê me nemaye bi çend gotina ez dixwazim tu nêrîna te di vê derbarê de jî bigirim. Bi taybetî te behsa em bêjin ku kar û xebatên jinan kir lê belê tu çi dibêjî yanî ev biryara girtina padê wê bandor li em bêjin xebatên xweparastinê bike yanî weke YBŞ, YJŞ ku niha li bêjin ku weke artêşekê ew ê yanî bêjin ku fermî tê naskirin gelo wê bandor li hebûna wan bike an na? Yanî bandorek ew nake ji ber ku zaten mînak em bibêjin heya niha Îraq jenosîda li ser civaka Êzidî em bibêjin qebûl nekiriye bi dehan dewleta qebûl kiriye lê Îraq kî dibêje Şengal parçeyekî min e heya niha qebûl nekiriye. Ê niha heger padê jî bigirin û heger çî dî jî bikin civaka Êzidî xwe bi rêxistin dike. Hêza xwe ava kiriye, xwe diparêze. Ji bo wê bandorekî ew yanî bandorekî kî ser hêza eskerî bike, nizam ser pêşketina civakê bike, rêxistinbûna civakê wê bandorekî wisa neke ema di milê siyasî de padê îradeya vê civakê ye yanî êrîşkirina ser padê yan jî girtina padê êrîşkirina ser îradeya vê civakê ye. Ji bo wê jî ev tişt nayê qebûlkirin ji aliyê civakê. Ema em bêjin bandorek. Ser rêxistinbûna vê civakê bike na. Ne rêxistinbûn, ne rêxistinbûn. Daliyê fermî naskirinê de ez dibêjim. Henî weke hêzekî cuda bê naskirin. Ji ber ku hatî qebûlkirin ku em bêjin hêzên wê YBŞ'ê ye, artêş em bêjin ku Iraqê bi fermî nas kir. Bi girtina padê re wê bandor bikê an na? Di wê alî de min dixwest ez bizanim. Yanî daliyê rêxistinbûnê de pirsgirêk wê çi nebe? Zanî mînak heya niha hêzên leşkerî yên Şengalê fermî nehatine qebûlkirin. Ji bo wêna jî peyman Dotmehê li dar xistin got vê peymanê em dixwazin wan hêza tune bikin. Ji bo wêna bandorekî ew nîne heya niha zaten resmî qebûl nekirine. Civak bi xwe bi xwe hêza xwe ava kiriye. Belê spas dikim. Gelek sax bê medya ji bo nirxandinê te. Nirxandinê gelekî hêja bûn ji bo ku em hinekî em jî serwext bibin. Zor spas dikim dibêjim dem baş xwe bijwere. Dem baş gelek spas. Spas ez spas dikim gelek memnûn. Belê guhdarên hêja me behs kir ku şandeyek li ser navê Dem Partiyê û TEJA Navbera 25 û 31 Tîrmehê çûbûn Başûrê Kurdistanê li wir ji bo tifaqa jinan xebatekî girîng dabû meşandin. Yek ji wan jî parlamenter Gulcan Kaçmaz Sayî de. Niha bi me re em dixwazin hinekî çavdêrî wê bigirin. Dem baş rêzdar Gulcan hûn bi xêr hatin weşana me. Dem baş, nav xêran zor spas. Spas dikim. Xebatekî girîng bû bi taybetî we li Başûrê Kurdistanê pêk anî di navbera 25 û 31 Tîrmehê. Demekî pir dijwar derbas dibe li Başûrê Kurdistanê. Em dixwazin hinekî çavdêriyên we bigirin bi taybetî di vê serdanê de çavdêriyên we çi bûn, we çi dît? Em bêjin ku partiyan dagirkeriya li Başûrê Kurdistanê êrîşên henin û îlheqa heye çawa dinirxînin? Erê we jî hêşka înan ziman 25 mehê heya 31 mehê em heyetek em sê jin Çûn li Başûr me xebat meşand. Sê rojan li Hewlêrê, çar rojan jî Silêmaniyê hevdîtinê me çêbîn. Navê hevdîtinê de yanî rastî em ser navê Tevgera Jinên Azad, ser navê Dem Partî û ser navê HDP'ê. Heyeta me ser navê her sê û her du partî û ser navê TJA'yê me ew xebat meşandin. Rojeva me ya sereke tecrîta ser Birêz Ocalan tê meşandin ew bî. Hîn jî dizanin yanî girêdayê wê şerek tê meşandin hem ser Bakur hem ser her sê beşê Kurdistanê ew ê dê û em jî vê yanî çareseriya pirsgirêka gelê Kurd awayekê demokratîk û aştiyane bê çareserkirin ew girêdayê çi ye tecrîta ser Birêz Ocalan bê rakirin girêdayê wê ye. Hîn jî dizanin yanî 41 mehe gel malbatê, gel parêzeran, gel parlamenteran, gel heyetan qet hevdîtin pêk nayê. Ji ber wê yekê aslında me serlêdan Başûr kir ama we jî înan de ziman. Niha Başûr şerek dijwar jî tê meşandin. Rojeva me de ew jî hebê. Me gel me 22 hevdîtin kir. Navê 22 hevdîtinan de û şeş hizbîn yanî partî bûn. Ew hevdîtinê dî jî du civînê gel me amade kirin. Me gel rewşenbîran, nivîskaran hevdîtin kir. Gel komê jinan wê derê hevdîtin kirin. Yanî rastî tiştekê ça derkete holê. Zêdetir yanî me rojeva xwe înan de ziman ama ser şeri zêde axaftin berdewam dikirin. Yanî bêdengiyek mezin heye wê derê gere deng piçek bê bilindkirin. Çunkî ew şera niha başûr tê meşandin yanî ne gel her çar beşê dî cuda ye. Sedema wê şere em hemû jî dizanin em her tim jî tînin ziman. Yanî ser yekîtiya Kurdan jî aslında ser tifaqiya Kurdan jî ew şer tê meşandin û pirsgireka Bakur ya Başûr ya Rojava ya Rewşhilat aslında girêdayî hew e. Ji ber wê yekê gere mirov bertekekê bi hev re nîşan bide. Yanî ew ne tenê karê Bakur e, ne tenê karê Başûr e an jî yê Rojava ye an jî yê Rojhilat e. Û yanî ew sînorê mîsaqi mîllî yê kalkê wan dixwastin xewn û xeyalê xwe derînin holê. Aslında niha ser wê jî ew şer tê meşandin û ez ê dubare bikim dema tu berê xwe deyê hemû tê ser pirsgirêka gelê Kurd disekine û ber wê yekê pirsgirêka gelê Kurd awayekê demokratîk û aşiyane gerek bê çareserkirin. Û zêdetir jî ew tecrîd bê şkînandin. Min jî zanim fikir ramanê Birêz Ocalan, paradîgma Birêz Ocalan ne bo Kurdistanê tune, ji bo Rojhilata Navîn û bo cîhanê heme rêyekê derîn te holê. Ser wê rê bikarin bimeşin esinde şertê nêzîktir yanî zûtir dawî bitin û bi hev re jiyaneke azad em ê bikarin bimeşînin ser hem çar beşê Kurdistanê hem jî ser Rojhilata Navîn. Ama mixabin yanî Başûr zêde bêdengiyek heye yanî gere ew bêdengî demek nêz de bê şînandin. Ji bo tifaqa Kurdan erê hemû yekdeng dengê xwe diderînandin diku gere demek nêz de tifaqa Kurdan bê avakirin yanî Kurd bên cem hew û vê şeklê bertekekê nîşan bidin. Ama ji bo vê şerê jî gere dengekê bilindtir derkevte holê. Erê hindek tişt Vê derê hene şerê taybet, vê derê jî Başûr zêdetir ser Hewlêr û Silêmaniyê jî ew şerê taybet tê meşandin. Ama yanî mirov hindî bêdeng be ez bawerim ew şer jî tê kûr be. Ji ber ku ew şer kûr nebe yanî mirov kî ji derê be, mirov partiyê bi partiyê, mirov saziya demokratîk bi saziya demokratîk, mirov kesek bi kesek gere mirov bertekekê nîşan bide. Ewa hemû girêdayê hewa. Di derbar di encamên xebat em bêjin hevdîtinê we de plan li plansaziyek derket birêz Gulcan. Eger ku hebê hûn bi me re parve kî ji bo ku em jî karibin bişopînin. Erê erê. Ya mixabin tiştekê wisa zelal nederkete holê ama me bingehê me bingehê ava kir yanî me bingehê amade kir. Heyetekê me nêzê du mehê dîte heyetek dîsa were her başûr xebatê bimeşîne. Yanî ewa daxwaz jî derkete holê ew xebatê dîplomatîk gere xurttir bin, xebatê dîplomatîk gere em zêdetir bimeşînin. Îsal ewa em heyeta çaremîn bîn em çûn başûr her tim dema em çûn rojeva me cuda cuda bê vê carê jî rojev cuda bê. Ama du mehê dî dema heyetê me biçe ez bawer im tê xebatek xurttir derkewte holê. Belê zor spas dikim hûn di rê de nin karê kar xebatê we jî henin rêya vekirî bê zor spas dikim ji bo nirxandinê serkeftinê dixwazim. Gelek memnûn. Ji bo me hemiyan serkeftin dem baş. Dem baş serçav. Belê em hinekî jî behsa kar û xebatên jinan bikin û bi taybetî jî behsa têkoşîna jinan li Îranê bikin. Nûçeyekî hebû di BBC'ê de derket dibêje behsa rewşa jinan dike. Sernav jî ev e zilma dewleta Îranê li hemberî jinan ji bo kar divê tu ji hevjînê xwe destûrê bigirî. Li gorî agahiyên BBC dewlet ji jinên ku dixwaze bixebite re dibêje biçe ji gel hevjînê xwe qaxaza îmzekirî bîne ku em da ku em kar bidin te. Me da endezyara gaza xwezayî ye û xwediyê lîsansa bilind e. Dema diçe ji bo kar serêdanê dike ji re dibêjin divê hevjînê te izin bide. Endezyar Neda dibêje, Wê demê min xwe gelekî biçûk hîs kir. Min ji wan re got sinemenê min mezin e ez dikarim biryara xwe bi xwe bidim. Tişta ku nedayê jiyayî ne têne ev e helbet. Jin dema li Îranê dixwazin kar bikin, bi sedan pirsgirêk û astengiyên wiha re rû bi rû tên û dijîn. Li gorî rapora Banka Cîhanê amade kiriye ya di BBC'ê de, jin rastî polîtîkayên zayendperest tên û Îran di vî warî de jî di rewşekî gelekî xirab de ye. Li gorî daneyên sala 2023 li Îranê zêdeyî 50% yê jinan zanîngeh qedandine, Lê tenê 12% ê wan dixebitin. Li kêleka nêzîkatiyên zayendperest, tacîza zayendî jî dibe sedem jin ji derveyî kar bimînin, were wê astê ku jin nikaribin bixebitin. Piraniyê jinên ku ji bo BBC axivîne dibêjin, ji li cihê kar cidî nayêne girtin. Nadire Çemlo a şêwirmenda Banka Cîhanî ya Pispûre dibêje, li Îranê gelek astengiyên çandî û nivîskî hene ku ango zagonî hene ku jinan li dervê kar dihêle. Zagon, astengiyên yasayî di warê maaş de jî zayendperestî, astengiyên li pêşiya pêşketina jinan li cihê kar hin ji van sedeman in. Mêr dizanin dikarin nehêlin hevjînê wan kar bikin û di warê zagonî de jî destên we biqayim in. Karmend Sedî dibêje, Carekî kesekê di destê wî de şif hat ofîsa min, li ser min qîr da û got, Kê gotiye tu bihêlî hevjîna min li vir kar bike? Dema Seîd jinekê bigire kar jî divê destûra nivîskî ya hevjînê wê hebe. Nadîre Çemlo dibêje, Ji ber van zagonan kes naxwaze jinan bigire kar, naxwazin wextê xwe bidin wan da ku perwerde bikin. Li gorî zagona 1105 a dewleta Îranê, Mêr serwerê malê ye, erka wî ew e mala xwe xweyî bike. Ev jî rê dide ku mêr bibe xwedî gotin, dema jin kar bike jî meaşê wan ji yên zilaman kêmtir e. Zêdeyî deh jinên ku ji BBC'ê re axivîn dibêjin, ji ber polîtîkayên cudakarî dest ji kar berdane an jî gelek. car jî kar guhertine. Jina bi navê Sepî dibêje, Li Zanîngeha Tehranê di beşa huner de lîsans kiriye û mamosteya ders dide, projeyên hunera serbixwe birêve dibe lê ev çend sal e kar nake. Sepîdî Sepîde Biborînin. Sepîde di vê derbarê de vê nirxandinê dike, Dema min li Zanîngeha Tehranê lîsansa bilind kir, wer difikirîm ku wekî gelek hevalên xwe yên mêr ez ê jî jiyana xwe birêve bibim. Lê di aliyê madî, civakî û siyasî de dewleta Îranê wiha xwe bi rêxistin kiriye ku jinek nikaribe kar bike û nebe xwedî pîşe. Zagûne xwepêçanê a bi zorê ku navenda çalakiyan bû, Par û pêrar îro jî yek ji mijarên herê serekî ye ji bo jinan. Em niha ji berê xwe bidin Wargeha Şêx Rûstem Cûdî Mexmûrê ji li Wargeha Şêx Rûstem Cûdî xelatên pêşbirka wêjeyî a Denîz Firat hatin dayîn. Bi boneya şehadeta rojnamevan Denîz Firat, A şeşê Tebaxa 2014 li Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî Mexmûrê di şerê li dijî DAIŞ'ê de şehîd bû. Du sal carekê pêşbirka wênekêşî, çîrok û helbestan têrê darxistin. Pêşbirka şeşan li Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî ji aliyê Yekîtiya Xwendekarên Azad ve pêk hat. Diyarê şehîdên doza azadiyê Sara Hogir Riha, Bîşeng Brûsk û rojnameger Seyîd Evran hate kirin. Amadekarî. 11 Nîsanê dest pê kir, duh merasîma xelatdayînê pêk hat. Di beşa çîrokên kurmancî de Mehmet Emîn bi berhema xwe ya bi navê Xezalê bû yekem. Bedî Asanir bi berhema xwe ya Kevir bû duyem. Leyla Sarac jî bi berhema xwe ya bi navê Karwanê Meytan bû sêyem. Di beşa helbestên kurmancî de Ahmet Çelik bi berhema xwe ya bi navê Ez Kî Me bûne yekem. Bû yekem. Leyla Sarac bi berhema bi navê Helbest Bû duyem Rojîn Bayram jî bi bi berhema xwe bi navê Ey Dirûk bû sêyem. Di beşa helbestên Soranî de jî Hewta Cebar hem bû yekem û hem jî bû duyem. Siware Şaho jî bû sêyem. Di beşa çîrokên Tirkî de jî Murad Bakur bi berhema Zîlan'ın Ruyası bû yekem. Eylem Qehreman jî bi berhema bi navê Zirvede Bir Kartal Gibi Öykü bû duyem, Salih Erol jî bi berhema bi navê Îsmaîlîn Vedası bû sêyem. Di beşa helbestên tirkî de jî Ruhat Banyan bi berhema xwe ya bi navê Gîzlenen Tarîh bû yekem. Leyla Tekuşîn bi berhema Yedî Defa Dîlek Dîledîm Ay Işığı bû duyem, Murşîd Savrut jî bi berhema Gel Hayat bû sêyem. Di beşa wênekêşiyê de jî Siware Şaho bû yekem, Keder Tayboa bû duyem, Hêlîn Avaşîn jî bû sêyem. Di merasîmê de xaftin hatin kirin, helbest hatin xwendin. Di dawê de jî yên serketine xelatên wan hatin dayîn. Di heman demê de jî di merasîmê de ji bo sazî, ajans, TV'yên alîkarî û ked dayîn jî belgeyên spasiyê hatin danîn. Belê bi vî awayê em hatin dawiya Aktuela Jinê a vê heftê heta bernameyekê din bi xatirê we dem baş. Dibe pêşengiyek û berhem ji çanda kurdî re dihêle. Ev dibe sedem ku di aliyê ziman, di aliyê çand, di aliyê berhemên dîrokê çanda kurdewarî de pêşbîniyekî, pêşvebirinekî çêbibe ku di asta cîhanî, di asta Kurdistanê de jî bikaribe li ser vê mîrasê xebatên bi vî şêweyê werin dayîna berdewamkirin. Pêşbirkên wisa di aliyê çand, huner û wêjeyê de ji bo gelê me Kurd û tevayê cîhanê wekî mîraseyekê dimîne.